Me got wê sibe ev karwana destpêkê ya koçberên Efrînê li cih û warê xwe vegirin. Em ê agahiyên herî dawiyên têkildarê vê yekê û bi taybetî vê yekê atmosfereke bi çi awayî li nava koçberan daye avakirin jî ji nûçegihanê xwe Mihemed Badirê hîn bibin. Mihemed şeva te xweş be. Belê Serdar, şeva te û ya hemû temaşvanan xweş be. Belê Mihemed, me got bi taybetî ev demeke dirêj e, çavê hemû koçberan li wê yekê ye ku gelo vegera li cih û warê xwe wê kengê dest pê bike. Têkildarî vê yekê çi agahî li gel te hene? Serdar yanî demeke nekine, demeke dirêj e, neh sal bê navber ku xelkên me yê Efrînê ji ber êrîşên dagirkeriya Tirkiyê ku bi darê zorê ji Efrînê derketin, perîşan bûn li her devera ema bêjin li herêma Cizîrê, Qamişlo, Dêrik û Tirbespiyê û tu Hesekê bigire heta tu bigê Aliyê ber avê bêguman li van bajaran hatin bicîkirin. Ji xwe bi taybet di nava vê gavên ku tê avêtin di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ku ew bû xala vegerê bû ya ku ne tenê xelkên me yê Efrînê, Xelkên Serêkaniyê jî li benda vê rojê ne ya ku sibê li gorî plana ku hatiye ragihandin di navbera her du aliyan de ku wê bêtirî 400 malbatên me yê Efrînê ku dê gava yekem be ku bi awayekî fermî di navbera her du aliyan de dê ji Hesekê ji çarxereya Panorama ew ê berê xwe bidin Efrînê. Li gorî agahiyên ku di dest me de ev piraniya van 400 malbatan ji bajarê Qamişlo ne, her wiha çend malbat yên ji bajarê Hesekê ne, yanî bi taybet Hesekê bêtirî 1000 malbat ku di bajarê Hesekê hatine bicîkirin. Ji xwe ez niha li deverekê me ku hema bêjin Hemû avahiyên ku li dor min, xelkên me yê Efrînê hatine lê bicîkirin ji ber wê jî min xwest ez kêfxweşî yan helwesta ku xelkên me yên Efrînê bi taybet yên ku li vê dimînin ew çawa vê rojê dibînin, hêviya wan çawa ne. Dayikek li vir bi min re ye, were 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 avîdira hûn bi xêr hatine. Sax be. Niha berî weşanê ku min bi rastî dixwest ez bizanim yanî neh sal Dibe ku piraniya zarokên we yê çêbûn ku li vê dira jî hatine dinyayê. Hûn çawa dibînin? Hûn li hêviya rojekê vegerê bûn. Ev roj jî sibe ye ku bêtirî 400 malbatên me yê Efrînê wê vegerin di bin çavdêriya hêzên asayîş û hêzên ewlekariya hundirîn ser hikûmeta demkî de. Hûn vê rojê çawa dibînin? Bi rastî vê rojê em serbilind dibînin, em vê rojê kêfxweş in. Bi rastî em îna nakin sibe veye ji ber em vegerin Efrînê ser axê xwe. Yanî ne bî rojek ne bî du roj em ji axê xwe derketine. Belkim 2080 de em ji Efrînê derketine û her tim her şev me digot kînga em ê vegerin Efrînê, em ê vegerin ser axê xwe. Me îna nedikir em vê rojê bibînin. Bes hedefê me û xwestekê me ji hemû milet meselen ji hemû dewleta em dixwazin asayîşê me jî bi me re bê. Em vegerin ser axê xwe hur û em ê herin di Efrînê de ciyan bikin. Em ne bi tenê yanî em herin Efrînê ciyan bikin. Em dixwazin hêzê me wek asayîş bi me re bê em jî herin em zanibin hev axê me ye. Em serbilindî jiyan bikin. Ne em di bin destayê hikûmeta Sûriyê de em jiyan bikin. Em dixwazin wekhevî hebe. Îro hikûmeta Sûriyê û asayîşê bi hev di re bê û em jî derbazê Efrînê bibin. Bi rastî demê em ji Efrînê derketine zarokên me biçûk bîn. Hûr û zarokên me mezin bîne. Em ji Efrînê hatin Şehba, Şehba em hatin Tebqa û Reqa û hûr û jî em li Cizîrê jiyan dikin. Bes wek sibe de em ê vegerin Efrînê, hev hilmê me miletê Efrînê ye. Em jî bi hevala re bi rêxistinê re bi miletê Sûriyê bi giştî re em dibînin hir û ji me re serkeftinek e. Hir û em ê vegerin Efrînê, hir û em ê erin ser guristana şehîdên xwe û em ê axê Efrînê gerek em maç kin. Gelek spas, hêvîdar im ku hûn di zûtirîn dem de bigihîn Efrînê. Înşallah, înşallah. Aqîbet li hevalên me û serê kaniyê be û girê spî be jî. Vegerin. Sax be. Belê Serdar dayikeke Efrîn e bi rastî yanî peyama wê ew e ku peyama xelkên me yê Efrînê. tevahî ye. Çi xelkên Serêkaniyê jî koçberên Serêkaniyê ne jî ku bi rastî veger kêfxweşiyeke mezin xistiye dilê wan. Helbet neh sal demeke dirêj e. Weke got zarokên wan li vir çêbûne, zarokên wan li vir mezin bûne, li hêviya vê rojê bûn wê vegerin lê peyama wan jî ew e vegereke ku li wir Îdî xwedî helwest bin, xwedî nerîn bin. Bêguman em tev de dizanin rewşa Efrînê ku divê ew jî di nava ewlehiyê de jiyan bikin. Çimkî ku em tev de dizanin rewşa Efrînê çawa ye. Li gorî rêkeftina ku hatiye ragihandin dê biçin. Dê ew ê jî li gorî rêkeftinê sibê Karwanê yekem be wê ku bi awayekî fermî wê ji bajarê Hesekê ji çarxereya Panorama berê xwe bide Efrînê. Helbet ev jî kêfxweşiyeke mezin bû ku me xwest em ji nava gelên xwe yên Efrînê ku li bajarê Hesekê dimînin em ji we re ragihînin. Belê Mihemed Badrî nûçegihanê me ji nava Hesekê û bi taybetî ev peyamên ku Mihemed dayî yên têkildarî vegerê û her wiha Girtina nêrîna yek ji dayikên Efrînî û hestên wî yên têkildarî vegerê bi me û bi bînerên hêja re parve kir. Mihemed em gelek spasiya te dikin. Ji xwe sibe jî têkildarî vê yekê bawer dikim kêlî bi kêlî bi awayekê zindî tu yê van agahiyan û van peyamên ku hem xelkê me yê Efrînê û di Rewşa wan de koçberên serê kaniyê û hêviyan kesên koçber yên ku ji bo vegerê jî tê bi bînerên me re parve kir ji bo beşdarbûna te gelek gelek spas. Her hebî.